Hemalatiyekî Tirkiye ji bo êrişkirina jinek li İstanbul'a hatiye binçavkirin. Abdullah Çakıroğlu berê çendîn heftiyan da otopîsekte li İstanbul'a êriş li ser Ayşegül Terzî çekir. Çakıroğlu dibêje sedema êrişê cilên kurt evên ku li ser Ayşegül Çakıroğlu. Ji ber vê bûyerê protestoyekî roja yekşemê encam da û kesên bejdara vê protestoyê bûyîn dibêjin mafê tu kesê tuneye tevlê cilê me bibin. İsteyen istediği şekilde giyinebilir. Hemû kes mav heye ku tiştê bixwaze wergire û biçe derve. Ev tişt girêda wî kes. Mirov dikarin serê xwe binixime yan jî cilê Kurd bikene berxwe. Ev welatekê Elmanî ye û wê bimîne Elmanî. Abdullah Çakıroğlu 12 Eylûlê hatî bû binçavkirin. Lê belê piştî çendîn demjimêra hatî bû berdan. Ev berdan di civaka Tirkiyeyê gelek deng derxist û Çakıroğlu dîsa hat binçavkirin. Kesên bejdara vê protestoyê bûyîn dibêjin divê em parastina mafên xwe bikin. Bu yapılan saldırı tabii ki yani Ez vê bûyerê şermezar dikim divê em parastina mafan bikin. Bi nerîna min em ê rastî kiryarên wiha bên çimkî riya welatê me vê yekê nîşan dide.